Bi fikrê xwe kûr û dûr darî. Niha berê, xewnek bû ji me re ku em bi zimanê xwe bixwînin, rast e? Erê, erê, xewnek bû. Lê çima îro? Çi bûye îro? Ew qas dibistan vebûne û mamostê jî hene, lê hîn hinek ji me zarokê xwe dişîne dibistanê xelkê. Û hîn bîtir jî, xewnek bû ji me re ku em sibe sibe sirûda xwe ya netewî bibîsin. إخراج محدين أرسلان وفي عنا اليوم فريق هائل من المصورين يعملون في الكواليس هو فريق كومينا فيلم آروجافا آفرين. Tu çawa zanî? Ma te serdana wan kiriye? Serdana çi? Çi dixwaze bike? Navenda lêpirsînê? Belê. Ma tu ji ku zanî navbera me û wan de dixlaq hene? Kurd nasane. Çi bû? Temaşevan. Çi bûne? Şanogehê derdikevin? Na, na, na. Avê xebatin. Ev rastî ye. Gurûra xwe ji bikirî heval, lê bipakêze. Tenê tu zanibî wateya ku ji te bo nasnameya wî jê bikin çi ye? Ez zanim. Ez baş zanim Salaro. Wê bibe êşa zarokên me jî.